Belê temaşevanên me îro Mehrecana Rojava ya Çand û Hunerê ya yazdemîn ku di bîstê Kanûnê de li navenda Hererekê ya li bajarê Qamişloyê dest pê kir bi xelatkirinan bi dawî dibe. Em ê baweyekî rasterast berê xwe bidin wê deverê. Nûçegana me Bêrîvan Qasim ji wê deverê tevlî bultena me dibe. Bêrîvan dema te xweş be, tu bikaribe hûrgiliyên roja dawî an jî atmosfera roja dawî ya bi dawîbûna mehrecana Hererekê ji me re parve bike. Belê Ehmed, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ji xwe îroj mehrecana Hererekê ya yazdemîn ya Rojava ya Çand û Hunerê di roja xwe ya dawiyê de dewam dike. Ji xwe roja dawiyê jî kesê ku li vê derê hazir bûn em bêjin du kes wekî em bêjin kesê ku hatin xelatkirin bi xelatkirina Mehrecana Hererekê ya yazdemîn du kes bûn ji xwe ew kesanan ji îro li vê derê hatin xelatkirin ji xwe roja dawiyê jî bi beşdarbûna bi dehan ji kesên rewşenbîr her wiha Yekîtiya Rewşenbîran, endamên Hererekê û Komîteya Amedekar jî him jî jinên jî li vê derê hazir bûn ji xwe. Piştî pêşkêşkirina gelek em bêjin semîner, panêl, him jî em bêjin fîlm li vê derê hatin pêşkêşkirin û gelek em bêjin çalakiyên cûr be cûr him em bêjin wê di asta wêjeyî de bû, di asta şano, sînema him jî di asta siyasî de li vê derê hatin pêşkêşkirin. Rastî jî îro ji xwe roja dawiyê bû, roja em bêjin 11 rojan ev mehrecan li vê derê dewam kir bi gelek çalakiyên cûr be cûr. Bi taybet Ehmed îsal ev em bêjin ev mehrecan li navenda Hererekê ya bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Ehmed ez dixwazim bêtir axaftinê bidim mêvanê li gel xwe anha jî li gel min birêz Mistefa Ebdo Rêveberiya Komîteya Amadekar ya Mehrecana Hererekê ya Yazdemîn. Birêz em we spas dikin ser vê derfetê ji xwe îroj mehrecan roja xwe ya dawiyê de em bêjin dewam dike ji xwe heta beriya çend keliyan jî we kesên Ku em bêjin îsal ev xelat wergirtin we wa xelat kir. Em bêjin çalakiyên bi çi awayî di nava va 11 rojan de di nava mehrecanê de hatin pêşkêşkirin? Bi coşek mezin bi rastî îsal mehrecana me yazdemîn hat lidarxistin. Di bin slogana Esmanê welat têra me hemiyan dike neh panêl me li dar xistin, yek semîner. Her êvar çalakîn hebûn, xwendina çîrokê, xwendina helbestê kurdî û erebî bi beşdarbûna 136 kesan. 136 kes ji wana 46 jin bûn. Me xwest em derfetê jî bêtir bidin jinê û ciwana me. Heta me semînerek ew panêlik me ji bo ciwana li dar xist. Bi rastî bi coşk mezin semînera me mehrecana min yazdemîn bi dawî bû. Roja dawî jî wek îro xelata min î hererekê heyî xelata salane yî a afirandinê di nivîskarê mezin ew xelat stendin Ebas Îsmaîl û Dilawerê Zengî. Her du ka xelat stendin û bi coşk mezin bi kêfxweşî bi Hejmarek mezin beşdar bûn ev xelatê wa me dan wana û em gelkî spasiya qenata Rojava dikin ku ji roja roj di ku ji roja roj di bi me sekinî deqa ewilî de heta deqa dawî ji mehrecanê bi rastî ew jî gelkî bi me rwestiyan em gelkî spasiya wa dikin. Gelek spas ji bo te jî mamoste ji xwe ve ya erka tê ser milê me. Mamoste ez dixwazim vê pirsê jî ji we bikim. Hûn wekî navenda Hererekê ji bo xwe gihandina tevahî rewşenbîra em bêjin ne tenê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê heta aniha em bêjin hewldanekî çawa hûn dikin û kar û xebatekî çawa dikin ji bo ku hûn bikaribin kar û xebatê rewşenbîrî li Rojavayê Kurdistanê taybet em bêjin li çar parçeyê Kurdistanê li pêş bixînin. Rastî navenda hevgirtina rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê ji roja destpêkê de em dibêjin sênga me vekirî ji hemû kesê rewşenbîr çi kesê rewşenbîr heyî sênga me ji wan vekirî em dixwazin tevlî me bibin şaxek me ana li Ewropa heye danûstandinê me bi war hene ê wa jî bi bi rewşenbîrê cîhanê re hene em gelkî Dilgeş in ku em karibin şaxê xwe bêtir fire bikin, em karibin bigihên her çar parçeyê Kurdistanê, em karibin bigihên cîhanê gişî, rewşenbîrê cîhanê gişî li xwe kom bikin û wilo. Belê mamoste, banga te ji bo hemû rewşenbîran li Rojavayê Kurdistanê çi ye ku ew jî wer bikaribin tevlî nava kar û xebatê we bikin û bêtir ev kar û xebat li pêş bikeve? Rastî wek ana min got, min got sênga me vekirî, deriyê me vekirîn ji her kesî re em dixwazin her kes rewşenbîr, çi kesê rewşenbîr heye hez ji zimanê kurdî bike bela her yek ji aliyê xwe de tevlî hevgirtina rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê bibe, tev çalakiyê wê bibe, beşdarî çalakiyê wê bibe, alîkar bibe me re bi çalakiya de ji bo ku em karibin erkê xwe bibin serî. Gelek spas bo te û beşdarbûna te. Spas ji bo we jî. Gelek spas ji bo Rojava. Gelek spas mamoste. Belê Ehmed ji xwe bi vî awayî bi weke mêvanê li gel min jî bêtir da xuyakirin. Kesê ku îsal em bêjin xerata Hererekê jî girt navê wan jî da xuyakirin. Ji xwe em bêjin navenda Hererekê her tim hewldan dike ji bo ku xwe bigihîne tevahî rewşenbîrên ne tenê em bêjin Rojavayê Kurdistan li her çar parçeyê Kurdistanê ji bo ku bikaribe bêtir em bêjin karê rewşenbîrî li vê derê pêş bixîne. Nûçegana me Bêrîvan Qasim gelek spas ji bo parvekirina van agahiyan derbarê Festîvala Hererekê de.